Belê guhdarên Xoş TV li ser pêla 94.3 her wekû ya xuya ye roja çarşembî ye wekû her çarşem êdî çavpêkeftina me taybet ji bibêjîn digel doktorên pispor derbarey vayrosa koronayê wê hebe ji bo vê hefteyê Profesor Doktor Hîşam Yûsif mamostayê zanîngehê li Zankoya Zaxo û rawêjkarê nexweşiyê mîkrobî û sîstemê bergiriya leşî dê digel me bî. Doktor ji destpêkê gelek spas bo vê derfeta te bi me dayî. Gelekî bi xêr hatin ser çava. Doktor em bi yekem pirsyara xwe dest pê bikin ku welatiyek dibêjî ev çend roj in rêjeya tûşbûna vayrosa koronayê li Herêma Kurdistanê her di bilindbûnê de ye. Bi nerîna we qedexeya hatinûçûnê dê rêkarek baş be yan jî Çi pêdiviye bihêt kirin? Belê. Bo zanîn noke Kurdistan û Iraq û cîhan hemî yê di şepola êkê ya Coronavirus de. Evê şepolê jî her şepolekê ji van petayê vayrusî pênc qonaxê de heye. Qonaxa ewlî ka wextî derketî li Kurdistanê, cara ewlî ka wextî vayrus hatiye di Kurdistanê, jêderê wê yê serekî Îran bî, û hindek jêderê li Dihokê jî ji Brîtanya û ji Elmanya hatibîn. Ev ê qonaxa êkê rastî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi qedexekirina çûn û hatinê û girtina sinûrî û girtina firokexanê teqrîben kontroleke baş li ser kir û me dît bû ma wê teqrîben nêzîkî du heyva me çi kes tomar nekirin. Bes di wî wextî de vayrûs neçûbî, vayrûs her mabî di nav civakê de. Ji ber hindê wextî Qedexe hate rakirin û xelkê cêbecê nekir rênmayên xweparistinê û sistatî pê hate kirinê. Vayros careka dî belave bî, îca ji ber hindê nûke em ê diketîne di qonaxa duwê de, qonaxa êkê em serneketîn, em nemayn ku qonaxa êkê kêm bibitin heta em bişên kontrolê bikîn. Fenûke em ketîne di qonaxa duwê de. Evê qonaxa duwê nîşanê tu ewê tu nûke nav civaka me ya di Kurdistanê. Sê çar nîşan in. Nîşana êkê zêdebîna tomarkirina kêsa hîn bînin û hindek van rojê seba seba dibûritin. Ew êk û nîşana duwê ku ew kesê tûj dibin, ew kesê gehne xestê teqrîben haletê wan yê nexweşiyê dimayikê ne ji ber hindê zorîney şiwana pêtivî xestê dibitin û ji ber hindê em ê dibînin ku nûke gelek zixtê li ser sîstemê nexweşxanan e û cihiyet nemayn ve rêja ji qonaxa êkê ev ê pêtivî xestê bîn sih sedê bîn nûke rêja wan ev ê pêtivî xestê ne teqrîben geheştî 60 sedê. Ev e nîşana duwê. Nîşana siyê rêja şifabûnê demeke li Kurdistanê 80 sedê bî. Nûke di vê qonaxê de yê geheştî nêzîkî 40 sedê sih sedê û rêja mirinê jî ji qonaxa êkê kêmtir bî ji êk sedê nûke ev ê digeheştîne du sedê. Bi mehna wê em ê nûke di qonaxa duwê de ne şepola êkê de ne. Ev ji ber hindê. Belê doktor yanî merema wî welatî ew e aye ji bo niha qedexeya hatinûçûnê pêdivî ye û aye dê guhardinan dirûst ket? Belê. Her qonaxek ji vê şepola êkê Hemî çareseriyê tu êk in bo vê petayê vayrûsê. Êk ji wan qedexekirina çûn û hatinê ya temamî an ya em ê dibêjinê cuz'î, meselen parêzgeh bo parêzgehê, li gel wê sistemê xweparistinê û ji hemiyê baştir ev dewletê tu serketî xweparistin û em ê dibêjinê ev sistemê xwejêdîrkirin, social distances. Ev her sê stratejiyê tenê Pêdivî ne li Herêma Kurdistanê nûke cê be cê bête kirinê, bi taybet xelkê me ergekê li ser wan e, rabin van rênmayên xweparistinê wekî meselen me gotî demamika bi kar bînin wextî biçine cihekê qelebalix, lapik li destên wan min wextî biçine sîkekê û her wisa wextî tu biçî sîkekê divê tu xwe ji êkê Bîr bêxî ku ev ê pêşiya te tu nizanî ka ev ê vayrûs heye an ne. Fe stratejîya nû ke pêtivî ye hikûmet lê bizivritin, hikûmetê heqê hey heger qedexe çûn û bînit û yanî carek jî ragehînitin. Bes ez dibînim yanî aborîya Kurdistanê wez'ê xelkê gelekî lawaz e dê xalê cêbecê bikin. Fe nû ke tepek yê di civakê de tepka korona. Civak divêtin, rabitin, bi rênmayên xweparistinê bi tundî cêbecê bikitin û her wesa wekî min gotî ev stratejîya. Xwe jê dîrkirinê ew gelek gelek zororî ye, egerekî serkeftî ye ku em kontrol bikin. Doktor yekî dî ji welatiyan dibêje, çendîn caran Wezareta Saxlemî û Nojdar jî haydariyê didin ku barûdox gelek metirsîdar e û ya dêrîne ji kontrolê derbikeve. Doktor daxwaz diketin zanyariyan bidey tu kanê ji kontrol derkeftin yanî barûdox ji kontrol derbikeve Merema wê çi ye? Yanî eger barûdox li Herêma Kurdistanê ji kontrol derbikeve yanî çi? Belê rastî barûdox ya metirsîdar e. Yanî em ê dibînin rêja mirinê li Kurdistanê zêde dibe. Ev rûke bo nimûne şeş kes li Silêmaniyê giyanê ji dest dayn. Fe diyar e ku yanî wezh zor metirsîdar e û sistemê me yê nexweşiyê û yê tenduristî yanî heta hedekê heye ku tehemilê bikitin. Heke sibe rêja tûjbîna zêdetir bî bî meselen 400, 500 kes û ev ê tenê hemî xeste bû divên, qayîş bû divên û wekî dibêjin bin çavdêriya çir divêtin li vê dirkê metirsîdar e. Ez bo çî dibêjim metirsîdar e? Heta nûke ez ê dibînim yê di bin kontrolê de ye, ji destê ji kontrolê nederketiye. Çiko heta nûke sîstemê me yê şûl dikitin û nûjdarêt me yê şûl dikir û xestêt me yê şûl dikin. Belê, wekî min gotî em ê di qonaxa duyê de ne. Heke em ji qonaxa duyê serneketîne, em nezivirîne qonaxa êkê, em çûne di qonaxa siyê de, qonaxa siyê ya metirsîdar e, bi mehne kontrol ji dest me derket û ev vayrûse di li nav her kolanekê bit, di li nav her mehelekê bit, di li nav her bajêrekê bit û çêdibit li nav her malekê jî bitin. Belê. Û doktor yekê dî ji welatiyan dibêje, Li Ewropa niha barûdox ber bi asayîbûnê diçe. Welatên Ewropa bibêjîn barûdoxê xwe asayî dikin, jiyan asayî dibe. Aya ev e manaya wê çendê didetin ku yanî êdî metirsî nemaye ji wê derê ya vayrosa koronayê? Belê. Koronavirus bi xwe neçûye li çi dewletan. Û koronavirus naçit heta salekê du sal îhtîmalê zêdetir bimînit li nav cîhanê. Hingî vaksîn nebitin korona bi dimahîk nabêt. Û ser raportê bi zanistî heta ku vaksîn jî hebit her ev vayrusa dê mînitin. Belê sistemê Ewropa wekî min gotî bi ser ketin çawa li qonaxa êkê ew ser ketin. Ser ketin piştî ku wan jî qedexe ragehand û qedexe Wirde wirde rakirin, paye paye rakirin, xelkê wan bi rênmayên xweparistinê cêbecê kirin. Ji ber hindê nûke jiyan yê zivirî asayî û xelkê zivirîne şûlê xwe, bes eke tu bêy sehtiya wan e. Keş wan e li sîkê nîne bê demamek. Keş wan e nîne li sîkê bê bê dest destkêş. Keş wan e li sîkê nîne nêzîkî êk û du. Herekê met pitir ji metrekî du metre ji êk û du dîr in. Ev siyaseta wan a û civaka wan ya têgehiştî ew bîn egera nûke tomarkirina rêja kêm bîn. Belê heta nûke li Spanya, li Îtalya, li Almanya mirinê tête tomarkirin bes bi rêjeka gelek geleka kêm yanî wa diyar e ew ê bi ser ketî. Belê. Û doktor wekû dawî pirsyariyekê dî ji welatiyan dibêje, Li heftiya borî min ji sosyal medyayê dîtiye ku elesas Rûsya ragihandiye du vaksînên wan ji qonaxên dawiyê yê taqîkirinê ne û wisa biryar e li meha neh bikevine bazarê de. Aye ev nûçeya ta çend rast in û eger ev nûçeya rast be Bi sanahî dê ev vaksîn gehine Herêma Kurdistanê û Iraqê jî. Ku ti nêzîkî sih sentera pitirtir li dûr cîhanê yê ser vaksînê şûn dikin. Herekê bi rêkekê û herekê bi teknîkekê yê diheyîn. Bes li ser zanyarê digehin zanîstê digehine me û zanyariyê digehine me nêzîktirîn dewlet bo çêkirina vaksînê û bikevte di nav sîkê de bête kar înan ew jî Brîtanya li Camiet Oxford e. Elesas Li destpêka heyva destpêka zivistanê anî ji berî dimahîka vê salê bête di nav sîkê de. Ev e jî heta nuka axiftin in. Yanî bila em hin dilxweş nebîn ku vaksîn zî derkeve. Çiku çêkirina vaksînê di mêjûyê de nêzîktirîn vaksîn hatî çêkirinê vaksîna nukafê 24 sala de hate çêkirin. Fe ev vayrûsê he ne wekî nukafê ye, ji nukaf vaksî ji vayrûsa nukafê bi quwettir e û tundtir e. Fe dêtin dirasatê mukim hebin heta ev vaksîne bête belavekirin. Heger vaksîn derket siyaseta. Tenduristî ya Cîhanî ya WHO ku ev ev vaksîne bo hemî xelkê bête dabînkirin. Belê eger hate çêkirin ekîd ew dewleta ew çêkir dê bi cara êkê ew wergiritin. Ev e xaleka. Xaleka dî jî em ê dibînên li sosyal medyayê ku Rûsya dermanekî înay derê ew dermanê he yê kok kar tîne tu li devrê kit heta got Iraqê teleb kirî vî dermanê. Ev dermanê çê dikirin. Ev dermanê henê ji sala 2014 were ye hey yê hatî bi kar înîn dijî petay înfluenza. Û destpêkê vê koronavîrusê yekemîn kes ev ev dermane bi kar îna çapan bî. Ve ev dermanê he dermanekî nî nîye. Ev ev dijî Evîgan. Ev dermanê henê wekî ji nefsê xêzana ev dermanê Remdesivir ev ê tête bi kar înan û teqrîben 3 sedê heta 40 sedê serkeftinê înay. Bes ferqeş wî Remdesivir tête bo nesaxî tête wergirtin tirêka werî werîdî de ev ê henê pêdevî wek hefka tête kirinê. Fe çi tiştekî cewaz nîne û heta nûke WHO negotiye ev dermanê heyî serkeftiye û bila hemî kes bi kar bînin. Belê Profesor Doktor Hîşam Yûsif mamostayê zanîngehê û rawişkarê nexweşiyêt mîkrobî û sîstemê bergiriya leş gelek spas bo van pêzanînan e. Memnûn, xêr bê ser çava. Xêr bê ser çava.